Ev nûnerayetiya ENKSê a meclisê li Herêma Kurdistanê li bajarê Hewlêrê ev destpêşxerî kiriye û berî çend rojekî nîdaek belav kir. Dawa alîkariyê dike ji bo xelkê Cindêrsê û xelkê Efrîn û her wiha xelkê zilzalê ê erdhejê li hemû deverê golê ev zilzal û ev erdhej lê çêbû. Ev civata îro jî li ser dawa wa a nûnerayetiyê em hatin ez û berêz Newaf Reşîd endamê Mekteba Siyasî Hizba Yekitî Kurdistanî Sûriya. Bi hevalar em kom bûn û em hevala heta ji me tê yanî bi war gi karê wan hinekî muesesatî bi û çawa karibin vê mubadera xwe vê destpêşxêriyê aktîv bikin, çawa karibin musaedatê eynî û ê madî ji xelkê re temîn bikin ji ber gi xelkê me li wê derê bi dehhezara anha bê nan û dan in, bê mal in, bê cî in, bê war in, bi hacetê yarmetiyê ne ji niha û çend mehê bê li pêş ev mesele di raya min de wê hinekî dûdirêj bi. Bo wisa jî yanî ev komîta me vê derê a Hewlêrê nûnerayetiya ENKSê divê ku hazir bi û hemû muesesatê ENKSê li derevî welat û li hundirê welat û li çarhawêrê dinyayê divê ku bibin werşeyek kar gikaribin xizmeta xelkê Efrîn û Cindêrsê û ê wa deverê dî. Alîkarî anha ka doh xêrxwazê Berzanî doh û pêr ez bawerim qewafilê wa çûn gihan Cindêrsê û gihan Efrînê. Her tiştê eynî ez dibê qey nerînê me wan e ge em ê di rêya xêrxwaziyê re derbas kin. Û musaedatê din ê malî ew sehl e yanî me re kare bigihîne hewalat hene ew heye hatûçû heye wê bigihê xelkê yanî em karibin kom bikin tiştên baş ji xelkê xwe re ez dibê gihandin ew problemê mezin tune ji bo gihandinê û bi taybetî anhaka meabir jî di neqeba Sûriya û Tirkiya de di neqeba wa devera Tirkiya de vekiriye û hatûçû heye û qewafilê musaedata her dirin û tên.